بله روشا دارزاندنا سلاحالدین دمیرتاش هر وها اف روشا دادگهی گول ترکیه بریوده چوا اف آخافتنین گریدایی reforma dadveriye Türkiye em derbasî Ankara'yı dibin Mesut Özer Parîzerî Selahattin Demirtaş bixwe ji Ankara mêvanê min e dembaş kekê Mesut kek Mesut destpêkê de ez ji wê pirsê dest pê bikim niha dadgeha mafê mirovan ya Ewropa biryarê dide dibêje ku Selahattin Demirtaş divê were serbest berdan Tirkiye bixwe di proseya endamîtiya Yekîtiya Ewropaya dixwaze bibe endamê Yekîtiya Ewropa lê biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê bi cihînake yani duwarê hiqûqî de gelo divê Tirkiye çawa tev bigere dadveriya Tirkiye divê çawa tev bigere. Bele. Yani brastî yego vega Türkiye birêvet bin mixabin ne samimîne. Beryana hajî çend care me pevre xeber daye derheqa vê meselê de. Niha ti tiştê gelekî girîng kene. Yek Türkiye 1905 de bu damezranerê Konsey Avrupa yani 47 welatê Avrupa Konseyi yek jwa Türkiye'ye. Yek ya dua müzakere ji bu yekîtiya Avrupa pevret meşênin şu wextê sê cotme 1950 virve. Ji ber wê çendê eger got Türkiye bixwaze ji xwe endamê Konsey Avrupa lê bixwaze bibe endamê yekîtiya Avrupa jî divê Kural û qaidê wane lê mixabin Türkiye her çiqa soz dide bêje ez ê bînime cih jî mesela li gor xala 46 ya peymana mafê mirovan ya Avrupa biryarê dadgeha mafê mirovan ya Avrupa ji bo hemiya aliyê yê Konsey Avrupa wekek û girêdaye yani devlet soz didin bêjin em ê va tişta bînne cih. Ji ber wê çendê yani Türkiye nikare vî awayî bimeşêne dawiya eger got vê biryarê telefon kutbu. Bele kek Mesut. Bele. Eger got ewa dîbe be problem çareser nekin sıkıntı berdewam bikin ihtimalek mezin belki Konsey Avrupa jî were avêtin. Kek Mesut min dixwest ez bersiva wê yekê bigirim. Bir rastî li Tirkiye dadwerî daraz ser bi xwe ye biryarên xwe bi xwe dide yan siyaset biryarê li ser biryarên dadgehê û darazê bi xwe jî dide. Bele. Yani tabii gelek dadgeh hene ku ser bi xwe birêve diçin. Lê mixabin hem dadgeh hene ku em seh dikin siyaset têkil wa dibe. Yani wek ku biryara Birêz Demirtaş wekek ku hûn jî dizanin û dadgeha mafê mirovan daîra mezin jî aslında dest nîşan daye gotiye çend cara yê rayedarên Türkiye axaftin kirine piştî wê dadgehê yê Türkiye ketine rê û çil wekek ku siyaset çi gotibe dadgeh jî aynı tiştan necih. Em zêdetir dadgehên siyasî de em wad bînin mixabin. Kek Mesut niha li Tirkiye Serokkomariyê Tirkiye got ku em dê reformên dadweriyê dest pê bikin niha jî behsa yani destûreke nû ya Tirkiye tê kirin ji bo çi rojev wisa hate guherandin nirxandina te bigirim. Bele yani ne hewce got reforman çê bikin ji xwe kural û qaîdên yê navxweyî yê navnetewî têra xwe hene yani Türkiye'de problem ne ve ku kanun û em bêjin peyman tinin hene ev hene lê yê got vî welatî birêve dibin yani ji siyasî îrade mixabin dibe asteng ku dadgeh an jî mirov va biryara bînin cih yani ne hewce reforme ev tiştê got heyî eger got 1982 em bêjin anayasa ya got dawî ya got Kenan Evran anî meriyetê de bu wê jî cih bînin dîsa jî têra metke yani ne hewce zêdetir bikin bila tiştek dînekin em hêvî dikim yani bes zêdetir em naxwazîn yani ya heyî jî bînin cih bes ji me re. Vê pirsê bikim niha çawa kesên ku gelek jî kek Mesut kesê ku rewşa dadweriyê darazê li Tirkiye rexne dikin ew qis bi heqaretê têne binavkirin dadgeh bi xwe li hemberî wan dozê vedikin. Vê prosesê çawa dinirxîne? Belê.
Yani rastî eger ku duwalatekî de azadiya fikr û ramanê tune bê, ew welat mixabin pêşve naçê. Herî dawî 4-5 salê dawiye Tirkiyeyê de em dibînin ku weke ku we jî gotî mirov derheqa siyasetê de, derheqa serokkomar de, derheqa dadgehan de wextê ku dijî tiştekî yani dijî we axaftinekî bîne kar bîne mixabin heve hew dît derheqa we dilêpirsinek vekir hat negirtin. Ev tê wê manê ku Türkiye mafên bingehîn yê hemwelatiyê xwe bin pê dike. Ez karim wê bêjim. Belê gelek spas bo te Mesut Özer parêzerê Selahattin Demirtaş ku ji Ankara tu mêvanê. Gelek savin spas maliya ve roj baş.